Em Kurd nabin yek, kor nabînin. Derdê min heye bi hezara, banga min ji rayedara, neyên lîstoka neyara, werin bibin yek, bes bibin yek. Derdê min Çaxa we, şeva we xweş be, silav û rêz û hurmet. Ez bawer dikim niha li Kurdistanê saet 11 şevê ye û li vir jî dehê şevê ye. Ji ber wê yekê em karin bêjin şeva we min xweş û her wiha ew Kurdê welatperwer, ew Kurdê welathez li ku lê dijî em ji wan re bêjin şeva wan xweş, silav û rêz û hurmet. We qederê çend deqî nîv saetê me bi hevdû re bin. Di vê navberê de Zekî Gul tu çawa yî canê cere? Bawer bikin, bawer bike heger hinek miletinên din, netewinên din li dewsa Kurda bûna, wê li serê vê dinyayê xwe bikirina bela, wê dinya xera bikirina. Heger netewin di li dewsa Kurda bûna. Binêre li Ewropa gelek netew hene ne? Yugoslav in, Boşnaq in, Tirk in, Ereb in, Afgan in, Sri Lanka ne, Afrîqî ne ama her cuda cuda însan hene an jî mirov hene. Ê herî bêdeng, ê herî melûl, ê herî mazlûm, ê herî bê bê pirsgirêk Kurd in. Bawer bikin. Lê mixabin hiqus em baş in, hiqus em dilkeçik in, hiqus em bi dîn û îman û wijdan û bi rehm in û em bê welat in. Çiqas zor e. Heger em hebî cazgir bûna belkî cîhan ji me bitirsiya. Çawa bêjin? Lê demekî cê başa li vê cîhanê tune ye. Em ê werin ser gelek mijara. Ez niha dixwazim bi we re çend heb lê hûn vê sibê hatî lidarxistin, vê sibê daliqandî dewleta terorîst dewleta Îranê de îcar çi lawikî delal e. Sibê nûçeya de me pêşkêş bikin ê va nûçeyê Tirkî ji ber ku di derheqê wî de bi Tirkî hatî nivîsandin min jî nequlipand. Binê dibê son mesaj olduğunu söyledi. Mesajî nivîsandiye bi tenê bang li cîhanê kiriye. Gotî ez ne di ber tehteleka canê xwe de me. Ez ji mirinê jî natirsim, ez ji mirinê mestir im gotiye. Lê Bira hayê cîhanê jê çêbibe bela heq û bela sebeb ez û ê wek min dewleta terorîst dewleta wî negotî terorîst ez dibêjim dewleta terorîst wî bi dar vekirine û gotî bi tenê sûcê min ku ez kurd. Îja dema meriv dibêje kurdê me hinek Li dilê hinka nayê. Ji bona Xwedê û Pêxember. Ez rica ji we dikim. Ne em ê dijminantiya gela bikin û ne jî em ê biratiya wan bikin. Ya me qey em ê ji xwe re rêk din nikarin peyde bikin. Yanî rêya ortê em nikarin ji xwe re têz bimeşin wek netewa gel. Hela li vî xortî binêrin yaw. Hela li vî xortî binêrin hûn bi qedrê Xwedê kin yaw. Niha merev merev nikare du tişta bi hev dûr bimeşîne. Em ne dijminantiya xelkê dikin û ne em jî biratiya wan dikin. Em ê ber berjewendiyê xwe biparêzin wek hemû cîhanê. Lê Kurd ne wanî ne. Ez nikarim î de hebkî bi dengê bilind biaxifim ji ber ku milet razan in, çîra mîranê min hene. Ya vana ev ne rast ya. Ev tiştek ev Kurd dikin wellehî ne rast e, billahî ne rast e, tellahî ne rast e ev Kurdê dikin ya. Hiqûq jî me re ne saftirî. Ji Kurda pê hûn vê cîhanê dibînin êk tên daliqandin, tên kuştin. Hinkî Filîstînî Filîstîn ji xwehê xwedê wan ne. Filîstîn 22 heft dewletê Ereban pişta wan e. Filîstîn 57 dewletê Mislimanan pişta wan e. Lê ê me kî me heye? Filîstîn dîsê ala wan di nava ala navnetewî li ba dibe. Filîstîn dewlet e. Dibêjî ya Filîstîn dewletî. Ê me çi heye? Hûn çer bikin ji bona Xwedê û pêxember. Ez wer nabêjim em ê rahêlin kêra xwe, devança xwe herin li dijminantiya xelkê bikin. Dijminantiya Tirka, Ereba nizam çi. Lê em biratiya wan jî qebûl nekin. Habara Xwedê. Dîsa li gora gotina hinî Kurdê me Yanî Kurdê got gotinê wan jî pera dikin ez te bêjim. Ne Kurdê wek Qedrî Zana ji rêzê. Na Kurdê ge gotinê wan pere dikin û di nava Kurdan de bi xatir in. Dîsê hinek peya meyan dane dijminantiya Îsraîl an jî a nizam Amerîka an jî a Siyonîsm, emperyalîsm nizam çi. Hûn derewa dikin ya. Ew kesê ku dijminatiya emperyalîzmê dike derewa dike. Ez jî derewa dikim, hûn jî derewa dikin, ê dî jî derewa dike, em hemû derewa dikin. Bê çima? Bêr çima em derewa dikin? Heger em li dijî emperyalîstê ne bavê min, çi îşê me li Ewropa heye? Heger em dijî siyonîzmê ne bavê min, çi îşê me li Ewropa heye? He? Ev ne çel, ev ne dirûtî ye. Bi tirkî dibêjin ya çelişkî. Ev ne ew e. Heger tu li dews li li dijî Ewropa bi, li dijî emperyalîstê bi, li dijî siyonîzê bi, li vê welatê van camêra çi îşê me heye? Ev 37 sal e ez li welatê Swîsre dijîm. 37 roja jî, 37 saeta ez ji wan re nexebitîm. He? Dubare bêjim, sal 1987 ez hatim vî welatî, ev 2026 hesab bi cem weye, hesab bike bê ev çend sal çêbûn. Û ev 37 sal ev dewlet li min nêre. Min got ya 37 37 roja 37 saeta ez wan re neşixulîme. Ka emperyalîzm? Çima em vê rastiyê nabînin? Qey ev ji bo me axlaqekî em ji xwe dijmina pir bikin. Dijminê me zaten pir in. Fariz in, Ereb in, Tirk in, ê xwe nav xwe ne em xwe bi xwe dijminê hevdû ne. Yani hebik piçik İsrail ya qedam İsrail keve ne gez İsrail parêzim ne gez Amerîkayê parêzim welleyîn bileyîn derdê min ne ew derdê min bi tek em ji xwe dijmina pir nekin. Hema ez bi serê bavê we bikim ew Kurdê ge li dijî Amerîka û li dijî İsraîlê ye. Ez bi serê bavê we bikim bê alîkariya Amerîka hûn dev ji Kurdistanê berdin we malik çênekir malik we gundik ji xwe re ava nekir. Hûn çi dibêjin bêjin. Ev KDP dibêje, ev YNK dibêje, ev PYD dibêje, ev PKK dibêje, ev serok û rêber kî dibêje bira be. Bêyî İsraîl û Amerîka hûn nikarin gundikê ava bikin. Ev rastî ki vê rastiyê bivînin. Ya îde bes dijminê me zaten gelek hûn çi dijminay me pir dikin? Ha li vî xortî fedî bikin. Ji vî xortî fedî bikin ha. Ez yanî yanî nizam me nebê bê çi bi rastî jî ne baş e em ne baş dikin. E min xwest îro ew nûçeyek xweş hebûn ê ge mesela Kobanî mesela Efrînê ge Tûgay çi çar heb Tûgayê YPG YPJ niha di ser hukm in. Tiştê xweş em em jî dixwazin. Lê gerek me re barê wanî bibînin û hinkê jî ge em ji wan re qîmetê bidin wan em li hember wan qemçikê xwe diqefilînin ewana jî derdikevin dibêjin İsrail û Amerîka. Me, me Ereb hiştine, me Tirk hiştine, me Fariz hiştine, me dijminê bav û kala hiştine, me kujerê xwe hiştiye û em berê xwe din İsrail û Amerîka. Nezantîk, bê axlaqtîk. Me çima çima em li dijî emperyalîzê ne ji we bêjin. Me bi qûna komünîst me girtibû, hîn ew fikr û ramanê komünîstê qirinti miritê ewan komünîstêk serê wan tije spî rîhê wan giş bi qirêj û mirêj. A me pê wan em pê wan kirin. Ew fikr û ramana siyaseta berî 50 salî. Hînê hinek Kurd hene wê siyasetî dimeşînin. Deyja ya. Ya em hînê jî wê siyaseta ku berî niha bi 50 salî hebû em wê dimeşînin. Filan keso mezin e ew dizane. Filan keso keda wî heye em berî 50 salî fikir tiştekî bû nati berî 50 salî telefon ev telefon hebû bavê min. Berî 50 salî ev tiştê wanî hebû bavê min. Dünya ji her ji şeş meha tê guhertin, Kurd jî 50 salî di vir de nehatin guhertin. Nehatin guhertin. Bavê me çawa çû em ê ji were herin. Ê nabe. Nabe. Qîrriqîrra me ji bo çi ye? Ama yekî wek me çima ez dikim qîrriqîr? Demokrasiye dixwazim ne wekhevî, demokrasî, azadî em dixwazin. Pekî di nava Kurda de demokrasî û azadî heye? Şeref tune ye. Bira yek ji min re bêje qedrî zana tu şaş Bi şeref di nava tu partiyê Kurda de demokrasî tune ye. Di nava tu partiyê Kurda de, saziyê Kurda de demokrasî, azadî çi bixwaze bêje tune ye. Biceribînin. A herî moderîn, a herî moderîn, herî zana, herî qerebalix, herî xwedî kîtle bi deh milyona kîtla wê heye PKK ne. Biraz tişkî li li çîka PKK ne bê çawa te rexne bike. E ka tu dibêj demokrat im. Yani çima ez dibêjim? Konsereke ez çûm İtalya zû de ye. Sal 1989 89. Ê İtalyayî ewî jina xwe xwestin min nas bikin. Ji tercüman gotibû heger mimkun em vî sanatçiyê Kurd nas bikin. Piştî bernama min xelas bû ez çûm cem mêrik li ser masa wî şampanya heye. Qîmet da min ji min viskî got. Ez vexwim tiştik. Ez venexwim dibêje ya karizmayî çizece ez. Min ji tercüman got heval ne yapayım? Û ez ne qadro me, ez ne berpirsyar ikim, ez hunermend dikim wekî Kurdikî ez çûm şevê. Ama şev li ser navê PKK ez çûm ew jî rast e. Min got heval ne yapayım? Wela hema devê xwe xist guhê min got saqin bak hevalanma hevalandırırlar. Hema gor got Ewî mêrkî qedeha min tije kiribû, nêvî kiribû vîskî, qola jî bersa dabû. Hema min rahişt qedehê û min got çîn çîn. Yek û dido û sê min vexwar. Yanî piştî ki em bela bûn, ez hatim Îsvîçre ji Îtalya, min destê mêrik awa min destê mêrik girt hejand û wek moderînikî, wek zilamikî metewazî, wek hunermendikî jî min destê jinikê yanî hurmet min lê kir. Min ma min ma tam min maçî nekir wek min maçî kir û almanî kir. Em hatin malê wê re ser derbas bû bo a dinê rojê got got ji mala apo ba te dikim. Ez çûm. Ez navê wî wî qomutanê mezin bêjim, wî kesê giranbuha hezar hezar rehma Xwedê lê be, el ber wî bi rastî ji bejna xwe tewin û hemû şehîdê Kurdistanê. Her yek ji wan berberî milyona zêr bû, wer delal jî bû. Ez navê wî nabêjim, yani ez navê wî bêjim hûn giş nas dikin. Got Qedrî zana eyb şeref walî. Min got kerem ke. Got binêr tu pir kurdewarekî baş baş. Got tu kurdewar e. Lê got tu ne PKK'cî yî. Min got ez zanim. Got got tu irqçî yî û faşîstkî kurda yî. Min got ez wê jî zanim. Pekî got tu ser navê kê çibû ji konserê? Min got hevala şandim. Ê got di nava PKK de êk îçkiyê vedixwe hene. Ya neyse ez dirêj nekim werhasilî yanî bira bigote ya viya hunermend û ez Tirkî jî nehatim hunermend dikim mêrik. Ew doktor her do jî jina wî jî doktor ew jî doktor. Qîmet danê ema tiştek berdax vexwar ma wê dinya xirab. Bi şeref ji mir ko ku mehkê nigê te nehat vir. Feqet piştî du hefte ez jî diçûm yanî me hevdu dît di şevkê me hevdu dît got were were. Got bîna min teng û mişter got mehkê nê got were. Mala wî ava. Yanî em ê wanî hevdu rexne bikin, em ê ji hevdu re bêjin, em ê heger em bixwazin bibin xwedî cî û warik û welatik gerek em wanî. Dijminantiya Îsraîlê, dijminantiya Elmanya, dijminantiya Fransa, dijminantiya Amerîka ji me re tiştekî nîne. Deh derba min li vir min qirka xwe qetand. Ez dibêjim ke hûn li Almanya meşkê çêdikin. Ne meşkê. Alman ege hînê ege hînê ji nazîst in. Nazîst in yanî li dijî biyaniyan e. Ew kalê wan pîrê wan hînê bi hezara hene. Hûn jî dimeşin. Wê zilamkî yextiyar bêje hewa her bir siktir ol ülkene git bu yürüyüşü yap. Benim küçelerimde sokaklarımda falan. Te dî Kurdik hemen derdikeve cem wî pêr dikeve minaqeşê. Ew pere veqa törtî ye. Ew yê yextiyar bira bê çi bêjî ew tu meşa xwe bike. Û yekî berpirsiyar jî yekî wanê görevlî qolik molikê wana nî li dora kîtle meşe. Nabêje heval terbiyelî ol. O adam ülke sahibi sen buradan misafirsin yabancı olan sensin. Nabêje wê tişta jî nabêje. Ji ber wê yek halbikî ew provokatör ha. Provokatör ne provokatör be. Êrişî polîs nake, êrişî netewa gel Elmanya nake. Binê li Fransa bi deha erebe şewitandin. Bi deha cam û çerçevê dikana anî. Çi ket kîsê wan? Ji xeynî terorîzmê pê ve. 1992 da otobanê Elmanya hatin girtin. Elmanya got teq û PKK xist lîsta terorîstê. Wê çaxê ne lîsta terorîstê de. Vana zerar in. Ê îro em Amerîka ji xwe bi şeref bi namus. Bira kesek ji mir nebe tije. Sûc sûcê PKK bû. Çima sûcê PKK bû hûn zanin? Dema serokê nernetewî ji bi komplê revandin. Kî ji berpirsyarê PKK re digot Amerîka emperyalîstî, Amerîka emperyalîstî, Amerîka emperyalîstî, Amerîka emperyalîstî. Hîne jî. Ê çima bavê min? Êk te dikuje Tirkiyeyê, êk te dadliqînê Îranê, êk te tune hesab dike Iraq û Sûriyeyê. Amerîka çi kirî ji me? Amerîka ji me hez nake, bira qîra wî kiriye. Ê Amerîka bir destekê di alîkarî dijminê me dike em çer bikin. Ne tê wê mana em lîst herbê vekin. Û sûcê me bû. Hîna jî ya, hîna jî, hîna jî. Hîna jî. Hîne ev ne rast in. Yek bira derkeve êdî ji van hal û hereketê xwe berde. Ew Lenîn e, Mao ye, nizam çi ye. Navê wî çi ye ê Çînê. Angola Mangola. Mandalayê nizam çi jehrê, çi zixum, Angolayê, Kubayê vana bêwate man. Vana bêmate ya heya sibe ez qala bavê xwe bikim. Bavê min ya hadi, hadi qala qala siyaseta bavê xwe, qala bavê xwe xwe bikim. Çû ew deme de bû. Ya ev dünya hatî gotin hînê ev Kurd nayên guhertin ya. Hînê ser van medya Kurda derdikevin sosyalizm wanî kirî, komünizm wanî kirî û emperesyonizm wanî dibêje û emperyalizm wanî hayda. Tiştkî sosret e. Wek Qedrî Zanaş ez qildijî me. Bi şere bi namus. El dewsa berpirsyarê PKK bim. Ez ê genelgehekê derxim. Bêjim dost no heval o. Dijminantiya Amerîka, dijminantiya Îsraîl, dijminantiya Ewropa, dijminantiya Îngîltere. Tu fêde ji me nake la. Me vî aqlî, me vî aqlî em ser neketin, me tiştî xela xela xela. Ê ez ji hevalan dibêjim, ew hevalê ku dibêjin qahrolsin emperyalîzm. Elmanya kî ye? Bavê emperyalîstê ye. Îswîsre dayik û bavê emperyalîstê ye. Ê bi hezaran Kurd li vir in. Ev çelişkî ye. Ê Elman ji min Îswîsre ji min got. Ji min got. Got madama hûn ji Ewropa û emperyalîsta hez nakin çi îşê we vir heye? Ê Qedrî Zana nizam çi nizam çi heta yekî digot bizim haklarımız var burada. Heh. Tu dibê qey bav û kalê wî ji bona Elmanya hatî şer kirî li Elmanya hatî kuştin. Her heqê te heye li Tirkiye heye heqê te nawo. Tu li Çanakkale mir bavê te kalkê te apê te ew ecdadê te. Tam tersine di dema Şêx Mahmûd Berzencî du ew Mervanî ya la nizam kî li hember İngilîsa şer kirin li hember Fransa şer kirin ji bona van Tirkê bêwate. Ê bes îdi bira hişê we bê serê we. Ez dijî me. Di jiyana xwe jî rokê min negotî qanûn Amerîka. Û ez nabêjim jî. Binê Trump em mesela Rojava nizam çi ez lê qeherîm ez dibêjim petewasiz Trump nizam çi Trump lê dîse jî tu mafê te tu tu xebera jê bide tu exlaq bê exlaqiye bike. Werhasilî cezayê serê bêaqil yanî akılsız kafasını, başın cezasını ayaklar çeker. Ew serê ku bêaqil be cezayê wî serî nik dikişîne. Siyaseta me jî ne rast e, bi şeref û bi namûs. Ne a ji bo PKK tenê dibêjim, a hemû Kurdan dibêjim. Binêr ketine pêxîla hevdû YNK û KDP hîn ji bo hikûmet gel hev nakin. Kerkuk ji bo berjewendiyê xwe firot. Kerkuk. Îro Dewlet Bahçelî derket dibêje Kerkuk de bizim, Musul de bizim. Peki Kerkuk çima firotin? Ji bo çi? Hûn e, reîsê cumhur ê Iraqê alîkariyê bidin me, em ê ji we bikin waliyê Kerkukê. Kê got? Bafil Efendî got. Bafil Talebanî Efendî. Ka aqil? Ew yek. Ya demîn. Ya demîn. Ew keçika ku Xezal li Silêmaniyê li ber çava birîndar bûbû ya birîna wê derman nekirin heta keçik a jiyan bû. Çima? Ê ew rêveberiya Silêmaniyê ji Îranê tirsiya ji wî havî. Tê kîjan derdê kî heq û derdê Kurdan pir e. Şaşitiyê me heq û pir e. Merivê nizan kîjanê bêje. Kîjanê merivê nizan bêje. Ya lê lê wê rokê xwediyê vî gelî derkeve. Serok û rêberekî gel dixwazin wê derkeve ji nava vî gelî. Wê derkeve bawer bikin. Bawer bikin. Ew lawik sibê bi tirkî ye. Hat vê naberê de ê ez ka nizam bînim ser ekranê, nînim ser ekranê nizanim. Ama zê warê we şanî we bim. Ev ya ev ya li ser ew strana ku dibe kurmancî here gulê. Ser wê diaxive. Belê strana gulê ew gulê kurmancî here gotin ku anî di lugata di lugata kurdî de tune ye. Ew hem fikirin di wir de. Bê exlaqtî kirin, bê rêztî kirin lê bi yapay zekaya vê çêkirine. Yapay zeka. Heta Hülya Avşar jî çêkiriye. Ji ber vê yekê bira mere tiştê wanî cidî negire lê tepkiya we baş e. Ez we pîroz dikim û aferim ji we re. Tepkiyê bidin. Yanî bêdeng nemînin. Bira xelk bizanibe ev çend e. Mesela niha koma berxwedan ev heyî deh ro koma berxwedan di nava xebatkê de yî. Koma berxwedan kî yê? Wê ji nuh bê damezirandin. Koma berxwedan ev bû nêzîka deh 15 rojan nava xebatkê de yê ew zagohê wan ew tûzik mûzikê wan yanî wê çawa bidin çawa bistînin wê li ser çi tûzikê bi gel re bin tişkî gelek balkêş e û tişkî gelek baş e wê çêbibe. Dema ev koma berxwedan ji nû dibe damezrandin, îdi kesek nikare bi rehetî bê teq û ser çand û kultura kurdî hereket bike. Mesela, mesela ewan kesê li ser navê kurd û berxwedan û digot vûr gerîla vûr Kurdistanê xûr û roj xweş û nizam keça kurda û nizam çi lê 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 falan filan. Ewana îdi nema karin bi hêsanî vê çand û kultura kurdî bi kar bînin. Ew yek. Nek ma karin kesek li ser hesabê xwe li Ewropa cilîdê bidin û konsêra bidin. Di do. Ne ma karin bê bi dema herin Newroza û bêkanîn pera. Wê gelek tişt bê guhertin. Mesela ez bi bi berpirsyarê wan re do axifîm ê Koma Berxwedan. Ne hewce ez navê wan bêjim. 10-15 kes in. Resmen got mamoste got em em vêya li dar dixin ji bona vî hawî em pêşa gelek tişta bigirin. Ev çand û kultur xwediyê wan, xwediyê vê çand û kulturê şehîd in. Tê kilamê li ser şehîda bêje û tê here li Gazîna û li Tirkubara û li konsera û ji bo berjewendiyê xwe nemane. Fam yani wê tişkî gelek baş çêbû. Lê ew mesela gulê kurmancî here ew gotina hevalo yapay zeka çêdike. Esas tepkiya gel baş e. Ez baş dibînim. Mala wan hezar carî ava. Xweşiya ev tepkiya ji bona çand û kultur, ji bona Selahattin Demirtaş, ji bona girtiyê azadiyê, ji bona heqsiyê, ji bona van kesek tê idamkirin ew e. Sibê nûçeyê Tirkî de Dem Partî tiştekî balkêş anî holê. Hûn zanin ez ji bona Dem Partiyê du gotinê xweş nakim. Yani ez tim wan rexne dikim. Feqet a sibê tişkî kêfa merev jêr tê, tişkî merev de aferim em ê pêşkêşî we bikin di derheqê Dem Partiyê de. Pekî Şandan açıklama ew jî sibê me bû pêşkêşî we bikin. Binêrin. Rejîma Îranê di vê navê deng ez bawer dikim baş e Zekî tu li van derayî Zekî ji xwe va Zekî deng baş e ne ez îro 34 mîkrofonê bi kar nînim. Şêr Piling tu jî hatî merheba ji te re Şêr Piling tu jî va li van derayî. Tofan tu çawa yî Tofan? Tofan jî Neyse, neyse. Rejîma Îranê deng baş e ne Zekî tu li van derayî ka te nayê Zekî Gul mamoste min di Gelek gelek spas spas ji we re mala we. Ya ekran dûrî min e ji xwe ez dixwazim ku hûn bejin û bala min bibînin ji wî ya wê ez ekranê dûr digirim. Min xwest deng deng gotî baş e. Na tofan binivîsîne. Şêrpiling deng çawa ye? Wê deng baş be ku hûn îhtiraz nakin deng baş e herhalde. Rejîma Îranê cezayê darvekirinê li xwepêşandankî din birî. Xwepêşandan yanî derketî kolana kuça protesto kiriye. Ew xortêk me anî ser ekran. Rejîma Îranê cezayê darvekirinê da xwepêşandankî 25 salî cezayê girtîgehê jî keça wî li keça wî birî. Li keça wî jî birîn. Navenda dengê destgirîyan Kurd ya Îranê derbarê cezakirina du xwepêşandana ji aliyê rejîma Îranê wê raporek weşand. Îca ev gêrîcîna, ev yopazna Xwedê bela xwe be. Heger Xwedê hebe, heger edaleta îlahî hebe, wê ev Xwedê rokê jî van Kurda bivîne û neyarê Kurda jî bivîne û vê zilm û zordariya ser Kurda jî bivîne. Yanî heşa sima ez naxwazim têkevim gunaha, ez naxwazim wek li hember Ezza we Cel Rebbê alemê Xwediya Xwedanê vê kaînetê têkevim. Cudatî yan jî fikrek ne baş lê bi rastî jî carna merev nizane merevê çi bêje yaw. Yaw ê dimri kurd, yaw ê dikeve zîndana kurd, yaw ê darbe dixwe kurd, yaw ê penaber dibe kurd, yaw ê ji mala wî mala xwe gundê xwe derdikeve kurd, ê kurd gundê wî tê şewitandin kurd. Yanî tiştek tune yê nehatî serê vî kurdî. Ê ez bi qurban ey Rebbil Alemîn. Heqîqeten te ez te ez xuliqandime. Yanî em beşerê te ne. Heger ez beşerê te me tu çima me jî nabînî ya? Na hinek dibên töbe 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 di na gelek kurd wer dibêjin. Töbe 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 qedir zana dîn bûye. Em ne mesela dîn bûniyê. Ya bira min bibîne. Ya jî bira ji min tişkî nexwaze. Ya bira min bibîne ya jî bira ji min îbabetê û nebe li hember min îbabeta min îbabetê ji min bike. Ev jî heye. Rastî jî wanî ye. Min du derba Quran xwendiye. Merevî di fedî dike van nûçeya bixwînî li hember alemê ya ji Kurdan pêv kes nayê da di vî qirnê 21 de tu xwe binê her ro ev qehpe Îran dadiqîne her ro qehpe Îran alçaq Îran bê namûs Îran şerefsiz Îran van Kurdan daliqîn ya. Ez jî weke ya merev nizanim merev çi bêje. Yani hinek İran'ın Pers Mers van Avrupa Avrupa ne reben av jî zulma Moğla Moğla reviyane. Yani merev nikare wana jî tişkî bêje. Hate gotin ku her du xwepêşandar jî girtîgeha Qizil Haser Kirêce û Evîna di Evînê de têne ragirtin. Yanî vana navê hepisxanê jî zîndanê jî yek Evîn e, yek jî Qizil Hesar e. Tê gotin kî dema lêpirsinê de rast zixta û îşkencê hatine û nehiştine ku parezerê xwe bibîne. Binê nahêlin parezerê xwe jî bibînin yanî awqatê xwe jî bibînin. De îja were, were li dînê vana, li ewliyayê vana, li pêxemberê vana, li nizam çîkê vana were naletê li wan nîne. Nalet li ey Îran, ey lawê Xumênî, navê wî çi bû êk hat geber bû hat kuştin bûye dijî nîv însan mayî. Nalet li te, li dewleta te, li baweriya te, li dîn û îmanê te, li îbabeta te, li miletê te hezar nalet li we were. Pî! Şerefsiz oğul şerefsiz. Ez wek însanekî li hember Amerîka bejna xwe tewînim. Her bijî Amerîka, her bijî Îsraîl, her bijî Amerîka, her bijî Îsraîl. Kî ne Îsraîl û Amerîka ancak ji heqê van kurê homoseksuela derkevin. Her ro wê Kurda daliqînin ya her ro her ro her ro ro tune Kurda daliqînin. Ro tune ye. Carna em devê xwe jî bibexşînin heval û em carna devê xwe xera dikin yaw. Mihemed Ebasî 55 e. Mihemed Ebasî. Ji xeynî vî xortî ha. Ji xeynî vî xortî. Mihemed Ebasî 55 salî ye. Keça wî jî Fatma Ebasî 34 salî ye. Di dema xwepêşandinan de meha Kanûnê 2025 an de ji aliyê hêzên Wezareta Îtlaatê ya Îranê hatibûn girtin. Paşê ji aliyê Şaxa Pazdeyemîn Dadgeha Şoreşa Tehranê yanî eskerî mehkime. Şoreşa Tehranê bi serokatiya Qasim Selawatî bir de navê wî Selawatî pî li tew selawata tew li tew dînê te li tew îmana te li tew hezretê te bê hûn bi çi bawer dikin hezar nalet wê baweriya wan. Bar barê bar çi qwa neyarê Kurda hene hezar nalet li wan bê. Li ser heyvê, li bin heyvê, li di okyanosê de, di behrê de, di reşayê de çi qwa neyarê Kurda hene hezar nalet li wan were. Qasim Selawatî bi tomata bi tomata têkdana ewlehiyê netewiyê cezayê darvekirinê day. Yanî gotin we ewleyî yanî dibêjî ya huzûrî boz ma bêlucî ya tirk wer dibêjin ya. Ew ji wer dibêjin û cezayê daliqandinê ya an jî dadkirinê, dadverkirin dan wan. Keç û mêrik. Ez bawer dikim keçik î di wê ceza bixwe, wê mêrik jî daliqîne. Ev xorta jî cuda, ev xorta bi tirkî ye, nûçeya wî jî ya min nexwe. De îja were bavê min. De îja were û ji vê Îranê re û îja hinek bênamûs. Îşe min bibexşîne ez lêbûna xwe ji we dixwazim. Hinek bênamûs şeref û namûsa xwe li pazara bît pazara difiroşin Kurd hene. Dînê wan jî serê wan dixwe. Ez naletê li wan û dînê wan jî tînim. Ez naletê li wan û hezretê wan tînim. Ez naletê li wan û îbadeta wan tînim. Ez naletê li wan û rojî û nimêja wan tînim. Ku ji bona Îranê xwe diçirînin. Ji bona Îranê qûna xwe diqetînin. Ev kurrê homoseksuel a. Gerek merem hemkî wanî jî ya bira kesek ji min nebêje qedir zana devê xwe xera neke. Yaw îdi kêrê dayî hestî yaw. Derin derin qatîlê Kurda diparêzin. Kî? Ew Kurdê bê namûsî bê exlaq. Bibexşînin bi rastî ez nizanim ji xwe moralê min berê xerabe ye. Lê ev tiştê wanê gel ez îdî ji zivanê derdikevim ya. Îsraîl li Lubnanê armanca me ya axê nîn, tune ye. Yanî wek dewleta Tirk dibêjin ya Îsraîl îşxalci nizam necê. Dibêje erê. İsrail Wezareta Wezîrê Karê Derve yê Îsraîl Gideon Sar diyar kir ku daxwaziya daxwaza Îsraîl ji bo axa Lubnanê tune ye. Yanî em axa wê na. Êg axê dixwazin hûn in hûn. Êg dibê Kerkûk de bîzimdir. Misûl de bîzim olacak. Efrîn de bîzimdir. Ew bar barin bar bartiya we ket xwartiya we serê xwe bû. Law ev çawa Xwedê em kirin cîranê çar heb çar heb netew, sê heb netew çar heb dewlet yek ji yekî barbartir e, yek ji yekî diztir e, yek ji yekî kujertir e, yek ji yekî bêexlaqtir e yaw. Yaw bi rastî jî gerek ev Kurd ji Xwedê re îbadetê nekin. Gerek ev Kurd di rêya vî Xwedêyî jî nemeşin. Bi rastî dibêjin. Çimkî qencî wî jî qencî bi Xwedê. Heger qencî bi vana bikira û nedikir ned bi vê coğrafyayê din va Tirk û Ereb û Faris em bi hevdu nedijiyan yaw. Tişkî ecayîb e. Tişkî ecayîb e. Hezar nalet li bav û kalê me were. Hezar nalet. Heger bi aqil bûna ji Tirk û Ereb û Ecema re serî danatanîn, wê na dewletik me jî heba me em anîne perîşan bûn. Em îja çav em îja li ber xwe din em bira zarokê me nebêjin nalet. Mesela bira zarokê min nebêjin nalet li bavê min bê, bavê min ji bo me tiştek nekir. Ev qîrqîra min jî belkî bo wî hatiye. Lê em ê herin û bizîvirin û werin û herin û werin dîsê em sûc em in. Türkiye'nin demokratikleşmesi, Suriye'nin toprak bütünlüğü, İran'ın zehri zıkumi, hezar siyasetik wanî berbazî em dimeşînin. Feqet sebt û leht maye ez wê jî bêjim Tirk dibêjin ya dananin qûrû xwe paşa sebt û leht heye. Em ê Tirka jî bînin. Xwedê giravî di meclîsê de îro tiştin hatin gotin ez naxwazim dirêj bikim dem Partî jî Cara yekemîn herkî nigê xwe ser erdê xistî, destê xwe li masê xistiyê, ka em binêrin bê wê sibê çi derkev holê. Ya her ro ya me ro ye. Bi rastî jî Kurd gerek vê siyasetê îdi nema bimeşînin. Bi rastî jî binêr ez bêjim hema ez vekirî bêjim. Vekirî vekirî vekirî. Dem vê siyasetê bimeşîne. Îmralî vê siyasetê bimeşîne. Qendîl vê siyasetê bimeşîne. Ewropa vê siyasetê bimeşîne. Ez bi serê bavê wan kim. Bi gorra Qadî Muhammed. Heger niha teref sempatîzan sed in wê dakevin 50 otomatîk be. Bira vêya hayê berpirsiyaran jî jê hebe. Bira kesê ser vî guhê ranezê. Hînê jî umûda xelkê tiştike ye. Heger ew umûda vî vî gelî, ew umûd, umûda, hêviya biqede, kes kesî nas nake. Hı? Mêrik çar hevzarê xwe dane. Ê di pênc hevzarê xwe dane. Her bi kêmasî ji 100 Kurdî 70 Kurd şehîdê wan hene. Hûn çi dibêjin ya? Bira kesek jî nebêje ez ê bêjim wê vam ha na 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 ne mirîd ne şêx Kurd qebûl dikin êdî Kurd nema şêxa ne şêxa qebûl dikin û ne jî mirîda qebûl dikin. Bira vêya jî her kes bizanibe. Lê bira kes jî bêexlaqtiyê neke. Em qebûl nakin şêxê tu kesa wek şêxa lê em bêrêsiyê jî nakin. Yanî hûn nikarin wek do, wek pêr, wek çendan niza ji seroka û ji rêbera re gotina bikin, ew jî tişkî bêexlaqtî ye. Bira rexnê we hebe. Tişkî bînin alternatîfkê bînin. Ê alternatîva te tune ye. Du gotina tu nizînî nizanî bînî ber hev, bi tenê tê bê nizan çi tê heqaretê bike, ew jî ne rast e. Ew ne rast e. Mesela ez dibêjim, ez dibêjim siyaseta Qendîlê a Dem Partiyê a Kurdê Bakur ne rast e. Kurdê Bakur pir tawiz da dewleta Tirk. Pir! Gerek hepkî ne wanî ba. Mesela ew çek şewitandin gerek îro têketa dewrê, îro. Hema Dewlet Bahçelî got çi wan jî kir. Dewlet Bahçelî got çi? De bira Dewlet Bahçelî derkeve îro biaxiviya li ser grûpê. Te wek ne min ê ne te te wek wek tiştî tune bû. De bira Kurd binêre. Heger, heger çi siyasî çi nor di normala te jiyan jiyana te normal de heger tu çû restorantkê rûnişt te laqlaq kir laqlaq bi şeref ew qarson tew qîmetê nade te jî wadê çaya te jî bînê ber te wê taq bîn ser masê çima tu laqlaqçî yê Lê binêre tu cîkî giran de yî, tu heqîqeten giranîbûnek te heye, wê bînin dema qehwa te jî bîrme te, wê destikî xwe jî awa pişt xwe de wê xweşik bîrme. Her tişt wanî ye. Kurda wer nekir li hember Tirkan. Ez rast bêjim. Kurda zû kelekê xwe ber avê dan. Got kongre nizî yapin. Sofort. Lawê din PKK'yî. Sofort. Silahe biraqin. Sofort. Türkiye Kurdistan'ında gerîlalarî çekin. Hemû hat kirin. Ana tişkî bêjin tune ye. Îja niha bêjin çi? Dibê îspat bike bê çend heb mixare êk cê gerîla tê de ne, çi qas mixare vala bûne. Îja vê dixwazin ji wan. Yanî gerek ew teror ew kakoîn, eroîn, televîzyon televîzyonê wan henî ya. Gerek rehelin kamerayê xwe werin bê bine a em ji vê mixarê de bûn em derketin. A em ji vê şikeftê de bûn derketin. A em ji vê gerek îşa wer dixwazin. Ya eşkere dibêjin yanî. Kî dixwaze dom ji wer pêşkêş kir. Teyareyê û çaxê navê wî çi jehr ziqûm e. Şamî Teyar. Ja tu navê wan jî bîne nav navê însana yê jî. Ew wî digot. Digo mağaraların %30'u boşaltılmış, %70'i duruyor. Sucê kê ye? Mêrek çû mêvandariyê. Nerî ya hevjîna wî mêrekî di vê navê bira jinê Kurd li ser ekranê min bibexşînin. Neg ez dipejirînim wê hereketê ama wek meselakê ez ê bêjim. Nerî jina mêrik çi qad emrê wî de yî, çi qad baş e, çi qad ya Allah Allah Allah. Kurogo hevjîna min ez nikarim jêr task a bixwazim. Evî mêrgeh çawa kiriye? Jinik çû mitfaxê ji hevalê xwe re got, mêvan ji mazûvan re got. Got keko tu bi Xwedê ke te çawa kiriye ev jineke xwe di emrê te de ye. Çima a min got a min ne were ya. Mêrê got zanim min çi kir? Got na. Got şeva nuh ewilê ge ez zewicîm Got ez şeva ewlî got ez ketim odê got pisîkek li odê bû. Hema got min rahişt pisîkê û min serê wê ji gondê gewdê wê qetand. Got ew ro û ev ro. Ev jinik wanî ye. Ê mêvan got mêvan got ji vê rehettir tu çi heye hevalê delal. Hema ew jî çû malê nerî pisîka wan li wir hema ew jî rahişt pisîkê û serê pisîkê ji gewdê wê qetand. Zanî jinikê jê got çi? Jinikê got, got yürü ulan yürü yürü yürü. Geçtî Bolu bazarê sür eşeği nîv de ye. Geçtî o serin yaptığına. Ê Kurda jî ev e. Bawer bike ê Kurda jî ev e. Î de me trên jî revand. Atı alan Üsküdar'ı çoktan geçti. Gerek roja roj Serok jî Serok Öcalan jî ecele kir û ji xwe MHP her ro digot. Her ro. Hadê ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu. Hı? Sonuç hezar û sal û heft mehe tiştik tune. Îca wê re ew axlaqsiz heta o alçak teyar digot Devlet üstüne her şeyini yaptı. Böyle de bir ahlaksızlıklar yapıyorlar. Böyle de şerefsizlikler yapıyorlar. Devlet üstüne her şeyini, düşeni yapmıştı bu. Ulan hey şerefsiz. Devlet çi kiriye? Ji ber wê yekê gerek dîsê sûcê me kir. Ana ez wanî dibêjim jî wellehî dilê min têşe. Şeref. Xweziya dil dixwest ez çi bêjim hûn dizanin? Dilê min dixwest bi îro min Dem Partîsî, Îmrali, Qendîl, bi rêveberiyê Ewropa min ew derxistina ezmanê hefta. Min bi dilkî germa germa qala wan bikir. Rojava, şoreşa Rojava ê em bi zimanekî zayîf, bi dilekî şikestî, bi bawerê ku hêvîk kêm em qal dikin. Carna jî gotin di qirka min disekine. Ez naxwazim wan biêşînim. Ez naxwazim gotinek wa çewt bêjim. Lê dilê min jî tê têş. Gerek wanî neba. Yanî dawiya filîm wanî gelek xelas neba. Umuda me bi ji hez ji ji um, hêviya me milyon bû ya ji sedî milyon bû. Me got Kurdistan xelas bû Başûr Rojava Bakur ji xwe ser nigay yanî bi carekê rê tiştek derket ortê ew Bahçelî çû meclisê Demek filîm ji berê de bû, demek senaryo ji berê hatibû hazirkirin. Û raj de ser demê beriya wê jî, beriya wê jî bi du roja digo Dem Parti HDP kapatmalı. Eğer HDP kapattırmıyorsa anayasa, anayasayı kapatmalı. Hawar jî digot. Û rokê em şiyar bûn bi her tişt li aleyhê Kurda, li aleyhê Kurda ye. Bira kesî nebêje. Heya îro wanî ye. Lê ez wê baweriyê de me Serok Öcalan statû xistiye û heta ji yekî jî re ji bona hinka jî re siktir çekmişî wan kiriye yanî kişandiye ew jî di nava nûçeya de hatiye guhê me. Heger Serok ew tawra wê ji sedî ez bêjim heye eger wer kiriye di dilê gelê Kurd de tiştekî gelek xweşik kiriye û Wek gelê Kurd dîsê wek berê li dora pkk bicivin. Ez di wê baweriyê de min û gerek wer re bijî. Gerek wer re bijî. Bawer bikî jî dilê me têşê. Ev dilê êşa dilê min e ez wanî bi wer diaxifim ha. Ez firsetê nabînim ez nûçeyan pêşkêşî we bikim. Sar di civînê yanî wezarê ê Îsraîl di civîna çapemeniyê de bi wezîrê karê derve yê Sirbîstanê re lidarxistin hat lidarxistin û axifî. Îja Sirbîstan ku derê hûn dizanin Yogoslav bû berê, Bosna jê qetiya, Alban jê qetiya, Boşnaq jê qetiya, çend heb dewlet jê qetiyan ma Sirbîstan. Ya? Lê ê me despotikîn ser serê me yê Hînê jî dibêjin sen Türksün kardeşim. Ne Kürt mü? Türksün sen. Ama ji bona Almanya ji bona çar Tirkê Tirka jî çand û kultur û dibistana dixwaz. Û ji bona 20 milyonî jî a dünya kwanî dünya kwanî bêbextî bêr yani ev ev bêexlaqê Alman jî nabêje wela hala sen önce 30 milyon Kurdin heqini hukukunu ver. Ya dünya jî wanî bênamus e. Êk dixwazin jî wanî bêexlaq in û êk dengê xwe jî nakin wanî bêexlaq in. Wî îdia kir ku hebûna artêşa Îsraîlê li ser sînorê bakurê başûrê Libnanê ji bo parastina welatiyê welatiyan e. Yanî ji bona parastinê gelê Îsraîl ji ber ku Hîzbullah êrîşî dema ev şer dest pê bike berî bi salê sal û nîv ke. Me wanî kiribû. Daxuyaniyê di demik de Îsraîlê tevî agirbestê êrîşê xwe yên li ser hedefên Hîzbullahê li başûrê Libnanê didomîne. Artêşa Îsraîlê ragihand ku zêdetirî 1000 noqteyan bîna saziyên Hîzbullahê hatine îmhakirin û her wiha gelek zerar û ziyan dane Hîzbullahê. Binêrin ez wer tişkî din jî bêjim. Carna çapemeniya Kurda de ez wê bêjim ji we re. Hîngê ew hinek nivîskar nivîskarê wan jî yani ê Kurda ha. Siyonîzm. Ez navê wan nabêjim de ez ba wan îxtiyar mixtiyara dikim. Wê komünîstiya xwe bivin di torbakî xin, di kîskî xin, torbe bi kurdî, tirkî kîs bi kurdî ye. Wê komünîstiya îdeolojiya xwe komünîst bivin, di kîskî xin û di dolaba xwe xin ji xwe re veşêrin. Ez dexlê namusa we bim. Ez heyrana we bim. Li ser ekran û medyayê kurdî, rojnameva û çapemeniya kurdî komünîstê ji me re neparêzin. Komünîstê bi me nedin şirînkirin. Heger ez wek Qedî Zana bêjim, Qendîl e, Qena Yîlan e, Serok Ocalan kî komünîzmê bipesnîne ez ê wan jî rexne bikim. Em ne komünîst in. Em netewek bindest in. Ne kom êk darbe li me xistin Tirk û Ereb û Romî ne û êk dîsê jî alîkariya wan kir komünîst bûn Stalîn in, Lenîn in. Lenîn û Atatürk bi hevdû Stalîn û Atatürk bi hevdû re Kurd qelandin. Stalîn û Atatürk. Hûn çima vê tarîxê nabînin? Hûn çima hala me pêşkêşî me dikin qurbanê îdeolojiya komünîst û sosyalîstan? Ez li dijî me. Lê rica min ji wan kesê ew xwe nas dikin. Ew xwe nas dikin. Denekevin ser qenalê me ew maaşê wan qenala jî wan çika jî netewa Kurd dide. Binêre. Netewa Kurd bi kampanya û alîkariya netewa Kurd ew televîzyon li ser nigane. Û hûn jî dernekevin wan televîzyona propaganda Komünîsta nekin û dijminê Kurdan jî zêde nekin. Siyonîzm ew di bilinçaltı dibêjin ya di serê we de û emperyalîzm tu pir komünîst i. He ew yê kesê ki qaşo jî dibe bîleşenler he ya ew bîleşenler. Tu pir komünîst i. Tu pir komünîst i çi îşê te li Almanya heye? He her Moskova. Tu komünîst ya îdeolojiya te a komünîst ya. Fedî bike eyb e, şerm e. Sibê heta êvarî bû barsenim bû o berbenim. Komünîstî we neke li serê li serê Kurda jî li ser hesabê Kurda jî Kurda nekin qalqan ji xwe. Tu komünîst î, tamam bavê min. Çîna heye. Kuba heye. Rusya qaşo dibe ku her herin wan de hûn çi li wî welatê emperyalîsta hûn çi digerin ya we serê xwe xwariye. Ê sosyal sosyal yardım distînin ya. Li komünîsta sosyal nadin. Neyse ez hatim dawiya bernama xwe sibê şeşê Ewropa û heftê Nozdeh Amedê, hîjdeh Ewropa ez ê li hember we bim bi nûçe û agahiyên nuh mala we hezar carê ava bimînin di xweşiyê de tam saetik me ez li hember we min şeva we bin xweş hûn her bijîn ku we li min godarî kir heger carna jî li hember we em dengê xwe bilind dikin em bêrêztiyê dikin Hûn ê me bibexşînin, şeva we bin xweş bin. Bi hewar û bi qîrînim.